Li ser dirêjahiya şerê HSD li dijî rêxistina teror ya DAIŞ'ê bi hezaran cangorî û birîndar hene. Fermandariya Giştî ya HSD di daxuyaniya serkeftina ser DAIŞ'ê de Fermandar Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê HSD'ê got ku 11,000 cangorî û bêtirî 20,000 birîndar hene. Heval û fedekar di şervanên Hêzên Sûriyaya Demokratîk bûn ku di şerê DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dan. Bavê her du cangoriyan dibêje ku tunekirina DAIŞ'ê tola her du zarên wî hilanî û ew ne poşman e. Xwedê şuûrê me gelek kêm kêfxweş in. Bi rastî jî ji ber ku ew heyfa zarokê me hate hilandin. Ew xwîna ku me da, îro ew xwîn, ew heyfa we hate hilandin. Em gelekî kêfxweş in û bi rastî jî kê zarokê me neçûn belaş. Zarokê me ji ber miletekî de, di ber însanetiyê de şehîd ketin û em ne poşman in û înşaellah em ê li xwîna wan, em jî li pey xwîna wan e û em ê li pey xwîna wan bimeşin heta ku nuqta xwînê bi me re jî heye. Cangoriyên HSD'ê di cihên taybet de têne bin axkirin. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê 19 perwangeh hene. Masûm Hesen, hevserokê Saziya Malbatê Şehîdan li Qamişloyê dibêje ku hemû cangorî di heman cihî de têne bin axkirin, Kurd bin yan jî Ereb bin. Li Hesekê heye. Pêre jî di va goristanê Hanakê de hemû pêkhatiyê Rojava cihê xwe tê de digirin. Yanî şehîdê Ereb hene, şehîdê Kurd hene. Cida jî ji bo şehîdê Xiristiyan cihê wa başqa hene. Mesela li kantona Hesekê de mezarê şehîdê Xiristiyan heye ê Siryanî ya. Di şerê li dijî rêxistina terorê ya DAIŞ'ê de Hêzên Sûriyaya Demokratîk hevkara koalîsyona herî aktîv bû li ser erdê û li ser erdê bala cîhanê hemû kişand li ser xwe. Bi hezaran cangoriyê wê û birîndarê wê li Bakurê Sûriyê hene. Hêvî Seyid hevseroka Saziya Malbata Şehîdan li Kantona Cezîrê dibêje ku bi saya cangoriyan rêxistina teror têk çû. Yanî rastî yanî irhabik her dewlet nikarîbû xwe li ber wê irhabê bisekine bes em wekî hemê netew bi wî silahê xwe nê sivik bi wî ew qehremanê me û lehengê me em himber va çeta sekinîn me zora wa bir û elhemdulillah şoreşa me bi ser ket. Piştî nêzîkî pênc salan ji şerê giran li dijî DAIŞ'ê malbatên cangoriyên HSD'ê dibêjin ku bi hezarên cangorî ji bo parastina hemû cîhanê bû. Lewma jî doza parastinê dikin ta ku aramî li herêma wan pêk were. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.